Gelek Pirtûkên nû lêkolîn yan şî bîranînên gelek girîng şî tên pêşandana rasteyê bala xûneran têkirin di destê min de pirtûkek heye. Ew rojnamevanên Kurd yê navdar Remezan Öztürk vî pirtûkê çap kiriye weke rojnivîskên salên şer ji 1987 ta roja îro di erdîgariya Sûriyê, İran, Tirkiye û Iraqê de ew tiştê ku derbas bûne qewmîn e çima min hilbijart vî babetê Remezan Öztürk ji xwe hûn dinasin ew kesek ku wênê ewil yê Ömer Xawêr yan jî Ömer Xawar kişand û bû sembola qetliyama Helepçeyê ew rojnamevanek ku nihal gel min e mamoste. Bi xêr hatî roj baş tu başî. Serçavan başım zor spas. Sağ ol. Pirtûka te gelek girîng e pir tiştê de hene dizanim lê 37 sal berê ku em biçin. Evet. 16 Adara 1988 qetliyama Helepçeyê. Ew wêne saet çi bû te kişand û hestê te çine tu dixwazî çi bî? Ev katliamı ki mezin bü. Vakti ki mi haber di le ajans az dam mehbere az disa çümü vedere az nıtka nastıkır mugo katliam ki mezine az ser İran ra çümü Halepçe az tenecine miyim. Avrupa'ya hatun Rojnava hatun. Emçün yani Bacari Halepçe her tegava ve xavet ceset hebi. Ceset piran, jinan, civane kaçık, civane zaruk. Ama yani sureti vana da devi vana da ev ki tişti ki niza xali var yani rengi koy var gibi. Zani. Şekle vana pır yani pır zor bu yani o kimarın mezikir yani tüm dugu ba insan am çito insanın yani çito ve zulme ve katliamadık ki. Çivan nizanı. Evet dilemedi şevtiye. Peki çiman nizanına meşennek gereken manara büvecin çirbiye. Hatta davi roje jî yê her li vir be Remezan Öztürk roja şemiyê jî dîsa panelek ser vî Pirtûkê heye hekek hûn bixwazin vî Pirtûkê bi dest bixin li ser Helepçeyê panela wî heye roja şemî hûn jî bixwazin vî Pirtûkê bi dest bixin hûn dikarin werin ji pêşangeya Pirtûkan ya Amedê bistînin û ji xwe re îmza bikin.